Îro hatina wî na li vê dê bi rastî ewî jî hat xwestin û welê min zîn wedeyê kampê bi çi rengî ye û ew penaber çawa ne û dixwest ji xwe re tişta ku pê hatî wedayekî wilo bi darî çavê xwe bibînî. Em jî wek xelkê kampê em pê re rûniştin û mamosta jî hazir bûn me bêhtir terkîz kir ser wedeyê medresê û xwendevanan. Bi rastî tişta ku niha çêbûye yanî medresê me hemû hatine girtin em dibînin wekî kurd em dibînin karîseka. Yanî wextê ku medrese werine girtin mujteme nema birêve diçe. Yanî misteqbelê me û misteqbelê zarokê me hemû ka li ser medrese ye. Heger ku xwendin bi têk biçe ew na di her çi têk diçe. Yanî xas mamostayê me yanî ew mamostayê me eva du salê wana ye bi şiklek yan çitkî remzî ve tedrîsa hinî dikin. Gereka ji halo bêhtir vana ewî na Tişta got ku ez nehatime wek hikûmetê ez karibim alîkariya we bikim bes ez karim dengê we bigihînim devera ku ez herim ez karibim dengê we bigihînim wê de û ser wed'î penabera pişka me got yanî hatina we li va de gelkî kêm e belkî hûn diçin gelek deverê dîtir lê hûn nayêne vê dê gereka hûn munazema dawe bikin û munazema bîne nav xelkê me Sûriyê û mezin ka em wed'î me bi çi rengî hene.